Dê çi bi serê projeyê bûdceyê hêtin li civata nûneran û pêşbîniyên qerqeşa di nav civata nûneran de çi ne? Pişka Herêma Kurdistanê ji bûdceyê giştî ya hatiye çespandin û misogerkirin. Li gorey gotinên yasanas û aborînasan jî ew projeyê hatiye dariştin yê xirab nîne. Belê kêşe û miştomira mezin dê li civata nûnerên Iraqê dest pê ketin û bi dûr nahête zanîn hemû rîsê me dîsa bibî tevhirî. Li dîv pêşbîniyan dengdan li ser wî projey û bi vî destûdarê nûke civata wezîrên Iraqê pesend kirî ya bi zehmete derbas bibîtin. Têgihiştina grûpên şîe û sunne ber bi arasteyê destkariya projey ve diçin. Bi şêwazekî ji bilî radestkirina hemû neft û dahatê herêmê û beşdariya Bexda di îdaredana kêlgehên nefta herêmê de zûriya bi zehmete daxwaziyên herêmê ji layê Bexda ve bihêne qebîlkirin û cêbecêkirin. Derencam, rast e pişka herêmê di bûdceyê giştî de bihête çespandin, belê herêm bi mercên şîe û sunna razî nabîtin û wî demî hîç bi re pareyek bo herêmê nahête hinartin. Şerê di nav civata nûneran de bo herêmê gelek ji caran bi zehmettir lê hatiye û ji ber çend egerekan. Binemayê tewafuqê bo biryardanê li ser wan pirs û babetên peywendî bi Kurd û Herêma Kurdistanê ve wekî caran nemaye û zorîne û kemîne di civata nûneran de bûyne sengê mehekê. Grûp û layenên siyasî bi şêwekê giştî girewê li ser dijayetiya hinartina pareyê bo herêmê dikin û ev pirse bûye beşek ji muzayîdên siyasî û dijayetiya Kurdan bûye hespê tirwade bo layenên şîî û sunnî di şerê hilbijardinan de. Li Bexda bawerî bi biryarbidestên herêmê nemaye ji ber ku çendîn sal e birgeyek di bûdceyê Iraqê de dihête çespandin ku herêm çendatiyeka naftê radest biketin belê hemû carekê jî desthilatdarên herêmê pêgîriyê pê nakin. Grûp û fraksiyonên di nav parlemanî de wekû caran nemayne. Endamên wan fraksiyonan pêgîriyê biryarên hizb û qewarên xwe nakin. Lewra rêkeftin di nav civata nûneran de zor ya bi zehmet ketî, ji ber ku caran rêkeftin ji dervey hola parlemanî hatine kirin, belê nûke ew cure rêkeftine jîk nemayne. Mistefa Kazimî Serokwezîrên Iraqê hîç qewarekê siyasî yan endamek di civata nûneran de nîne, wezîrên wî jî ji bilî Fuad Hisên ne hizbî ne û ne nûnerên hizb û layenên siyasî jî ne. Lewra biryarên wan di civata nîneran de peywendî bi rewşa nav parlemanî ve nîne û karîgeriyê li ser dengdana di nav parlemanê Iraqê de durist nakin. Hewlek hebû hizb û layenên siyasiyên herêmê pêk ve biçine Bexda bo çareserkirina kêşe û giriftan, belê piraniya layenan digot neft di destê kê de ye, bila ew biçîte Bexda.